Belê gudarên hêja berî vê jî me ji we re qal kiribû îro mêvanek me hunermendek me yê hêja li bi riya telefonê beşdar bibe. Niha jî hunermend Xwedêda Milhim Qîranî bi me re ye em ê li ser hunera wî û her wiha kengê dest bi hunerê kiriye çend pirsa jê bikem destpêkê dibêjin tu bi xêr hatî. Îran da bî sax bî gelê me. Serçava. Destpêkê em dibêjin spas dikin ji bo ku te vê sibê wextê xwe qetand û tu beşdarî bernama me ya sibaha Êzidxanê bûy. Em hewl bidin dengê te bigihînin hemû deverên ku Êzidî li ha lê jiyan dikin. Sax bin gelek memnûn. Ez jî spasiya we dikim ke vê sibê we bernameyê xwe sibaha Êzidxanê ez kirîme mîvan. Pêşê sibaha her guhdarekî û çira Şingal hemûyê xêr. Belê. Belê heval Xwedê da em destpêkê te bi guhdaran bidin naskirin bêguman gelek ku te nas dikin jî lê em dixwazin bi riya radyoyê te guhdaran bidin naskirin. Gelo Xwedê da Milhim kî ye û kengê her wiha li ku derê ji dayik bûye? Tamam ez Xwedê da Milhim ji gundê Sîba Şêxidirê dayik bûye sala 1992 û niha jî li Şingalê. Baş e heval Xwedê da em dest bi pirsyarên xwe bikin te bêguman te gelek stran çêkirîne gelek berhemê te çêkirîne her wiha herî talî jî te berhemekî nû li ser vegera xelkê çêkiriye. Em destpêkê ji te kengê dest bi hunerê kiriye qala wê bikin cara ewilî te çawa dest bi hunerê kir? Rastî sala Sala 2019 berhemê berî min çêkir ew jî û kilêvê min î berî bû. Ew stran jî ji peyvên mamosta Dexîgar û niha jî derveyî welat e silavên min jî re heyne. Ew strana berî ew jî her ser welat re bû te nahêlin. Û piştî wê jî ev nêzîka deh stranan tomar kir. Baş e cara ewilî te çawa dest pê kir yanî çi bû sedem ku te dest bi hunerê kir, strangotinê kir? Ê Xwedê sedem ew bû wekî ev karîsata bi serê me hatî ew yanî û bi rastî hevala wan jî gelek ew kir got dengê te yî xweş e yanî me divê tu stranê bîjî yanî me jî dixwest em îş û azarê xelkê xwe rêya hunerê xwe û dengê xwe bikin. Baş e Xwedê da em vê pirsê jî bikin gelo niha herî talî we berhemeke derxist li ser vegera xelkê ku di van deme de veger pir zêde bûye. Gelo çi bû sedem we ev berhem tomar kir? Berhem evê talî ev jî ji peyva wazir mamosta Cemal Cogî bû. Wek ez û wisa pê re dipeyivtine ser Welatê xwe, serwarê xwe re yanî me dibû dengê yanî weke berê xelkê me yê vegeriyê ew çin ser rezê xwe, karê xwe yanî ev berhem ji wê kê çêbû. Ji peyvê wî ye û mirov bê welatî bê her tişt e. Yanî welatê xerîbiya her navê cihê zilama û weke li stranê jî de tê gotin li ser axa xwe qîmet im xwedî biryar û heybet im. Yanî ser axa xwe zilam karê biryara xwe bide ew cihê zilam e. Hêviya me heye xelkê me hemû vegerê ser axa xwe, ser cihê xwe, jiyana wan rewşan weke berê vegeriyê. Yanî ewa vê stranê jî weke risalekê min dike hêvî ke xelkê me bûye ser axa xwe, ser cihê xwe. Baş e stranên ku te tomar kirîne gelo hemû peyv û awazê te ne yan ku gelek hunermend bi alîkariya hunermendên dî te ev berhem tomar kirîne? Na ekîd ekîd kêr nayê zilam ke dayekî winda bike bîtiriya strana min ji peyvên mamosta Dexîl Osman Xwedê da kirdo her wisa Cemal Coqî bîtiriyan stranên min ji balin ê her wisa Dexîlgar û stranek jî ji peyva wazên bû ew jî wa sozê didin te Şingal ew jî li ser vegerî re bû xelkê me ji berê de weke ev bi salan neke ez digihîm nîzika sê stranan ser. Belê ji bo ku pêşdeçûn çêbibe di huner di aliyê te yê hunerî de ku hîn zêdetir strana berhema tomar bikê gelo projeyekê te xebatek te li ser vê heye? Xwedê weke tu bîşî harîkariya hunerê Şingal hemû yekî ma. Yanî li her cihekî Alîkarî heye, cihekî hunerî heye, metin hunermendî bigehneye, kokêke munasibek bê, tiştek bê, re ahengekê dayîn tiştekî vê ce ev alîkarî hîçê nebûye. Herekê metin û weka gor emkaniyê xwe weke strana çêkir. Çend metin hunermendê Şingal hemû. Hunera Êzidxanê hunerekê gelek kevnar e û qedîm e. Ji bo ku ev hunera Êzidxanê bi taybet di aliyê folklorî de gelek hunermendê me yên folklorî hene ku hîna niha jî di nav civakê de bi nav û deng in. Ji bo ku ev folklora kevnar, ev hunera kevnar hûnda nebe pêwîst e yanî lazim e hunermendên me yên nûjen çi bikin, çawa xwedî li vê hunerê derkevin? Bi rastî ji berê de çayê Şingal bi folklorê xwe îbdeng e. Û folklorê Şingal naye windakirin ji ber heta niha jî weke hunermendên me dikevin Xidir Feqîr weke yê Rehmetî Qefar gelek jî bi riya hunerê xwe û xebateke mezin kirin. Ji ber wî wextî karîsadê hatine serê me belkî Teswîr nebû, belkî tiştek nebû, belkî kesekî newîra bike çîrok û kitabê bela bike yanî ev tişt. Wan biriya dengê xwe em niha wan strana zanin yanî li wan fermana çi bû çi nebû yanî û heta niha zarokên me jî wî dibîjin. Baş e Xwedê da Milhim Qîranî em gelek gelek spas dikin ku te ji me re îro wextê xwe veqetan ku tu beşdarî bernama Siba Êzixanê bûy. Herî dawî gotinek te hebe em bigirin û em dîsa em ê bi stranek te em ê bernama xwe berdewam bikin. Bila ser çava ê gotina min dawî ji xelkê me re hêviya min a mezin ew e ku tifaqê bigirên û hele hele pêk bên û hêviya min ew e ke em weke berê bibîn ke vegerîn ser axa xwe û cihê xwe û Mirov li ser axa xwe qîmet e. Ev hîviya min e dawî ev e û ev minêka min e ke metin bîm xelkê me vegerî weke berî. Belê em gelek spas dikin. Serçava em gelek spas dikin, spas dikin. Ez ê vegerim warê xwe Av bidim rez û darê xwe Qet nahêlim bê xweda Welatê car ava nabin Ji bin destiyê rizgar nabin Bê ked û bê berxwedan Ez ê vegerim warê xwe Jê derînim neyarê xwe Qet nahêlim bê xwedan Welatê car ava nabin Ji bin destiyê rizgar nabin Bê ked û bê berxwedan. Dûrî warê xwe ez hejar im, bê ewlehî û bê sitar im, ez barketî û winda me. Li ser axa xwe bi qîmet im, xwedî biryar û heybet im, nahejim wekî çiya me. Dûrî warê xwe ez hejar im, bê ewlehî û bê sitar im, ez barketî û winda me. Li ser axa xwe bi qîmet im, xwedî biryar û heybet im, nahejim wekî çiya me. Dûrî warê xwe ez hejar im, bê ewlehî û bê sitar im, ez barketî û winda me. Li ser axa xwe bi qîmet im, xwedî biryar û heybet im, nahejim wekî çiya me. Nehêle têlê dayikê ji bîr neke wan şevên tarî. Tim lê ber barê wê rava heram nek şîrê te xwarî. Tim lê ber barê wê rava heram nek şîrê te xwarî. Bîne ber çav da zanibî bi te ve bir çend hejarî. Li vê dinyayê û axretê ji wê re herî deyndarî. Bîne ber çav da zanibî bi te ve bir çend hejarî. Li vê dinyayê û axretê ji wê re herî deyndarî. Nehêle têlê dayikê her dem tu lê bigire rêzê. Ji bîr neke li wan şevên tengav germatiya wê himbêzê. Ji bîr neke li wan şevên tengav germatiya wê himbêzê. Ber te xewka xwe diheriman nedikir xema birçî û nêzê. Da zanibî ji Xwedê û binde ti car kesek nayê rêzê. Ji ber te xewka xwe diheriman nedikir xema birçî û nêzê. Da zanibî ji Xwedê û binde ti car kesek nayê rêzê. Her dem bîne ber çavê xwe ev zehmeta bi te ve bêrî. Nedihat sebr û hedana wê demê dîtba tu dikî gêrî. Nedihat sebr û hedana wê demê dîtba tu dikî gêrî. Divê tu wê li çavê xwe. Serdesta ragêrî Tu çê ji re bikî kêma Weş te re her tişt kêrî Divê tu wê li çavê xwe kî Li serdesta ragêrî Tu çê ji re bikî kêma Weş te re her tişt kêrî.